Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbil Alemin. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudrî Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzamane yasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Îsra ayeta 39. Ka bi Rabbê alemê çi ji me re dibêje? Dibê zalîke evan tişta evan ayetan Ev Quran mîmma ewha îleyka rabbuke ji wan ayetê go Rabbê te ji te re wehî kiriye ya Muhammed. Minel hikmetî ji hikmetê û ji waaz û şîreta. Yanî evana ji wan hikmet û waaz û şîretê go Rabbê te ji te re wehî kiriye. Yanî van gotina ne te ji ber xwe gotina. Ev gotin ne hineke din ji te re gotina. Ev ji wan ayet û hikmetê ku Rabbê te ji te re wehî kirine. Naxwe ji vê ayetê hate fêhmê. Kesê ku bê na wela Quran ne kelamê Allah Teala ya. Kesê ku bê Quran ne wehya ji cem Allah Teala ya, ew dibe kafir. Lewra înkara gotina Allah Teala dike. Û dîsa ya Muhammed wela tec'al ma'allahi bi Allah Teala re negerêne çêneke îlahen axira. Bi Allah re îlahekî din negira. Yani ji xeyrî Allah Dibazê îlahekî dî jî bi Allah re îlahine din jî girim. Bila Allah jî îlah bê û hineke din jî îlah bin wilo neke. Îlah yanî ê ku mebûd bê, taet û îbadet û teslîmiyet ji qanûn û nîzam û emr û fermanê wî re were kirin yekî tenê ya ku Allah e. Bi Allah re îlahine din negira. Vêga îlah zehf in. Ji xeyrî Allah gelek îlah hene. Însan ji xeyrî Allah hineke din jî dikine îlahê xwe. Allah Teala vêya qebûl nake, divê bi min re îlahine din negira. Bi Allah re îlahine din negira. Fe heger got tu ji xeyrî Allah Teala tu îlahine din bigirê, bi Allah re tu îlahine din jî ji xwe re bigirê, fe tulqa fî cehennema. Tê werê avêtin di cehennemê de. Tê werê avêtinî cehennemê melûmen bi lewmedarî lewme wê te werê kirin û medhûren û tê ji rehma Allah Teala werê qewirandin, ji rehma Allah Teala tê werê dûr kirin. Haşa, ji xwe Muhammed bi Allah re îlah ne din nagirê. Allah Teala veya ji Muhammed re aleyhissalatu vesselam dibêjê, yanî divê win nekin, kesekî dî bila wino neke. Mana vê çi ya? Yanî hinek kes wê hebin ku ji xeyrî Allah Teala îlahine din ji xwe re bigirin qanûn û nîzama çê bikin, êdî divê wilo nekin. Watê ku hûn bikin hûn ê hene cehennemê. Ava ji vê ayetê hate fêmê kesê ku ji xeyrî Allah Teala îlaha ji xwe re bigire ew cehennemî ya divê kafir wê here cehennemê. Ê îro îlah çi ne halê hazimê de divê ku em pê zanibin. Milet divê qey îlah Yanî îlah heykelekî di jêre herê secdê ne ew tenê ye. Îlah yê ku qanûn û nîzama emr û fermana çêdikê. Ê îro yê ku qanûn û nîzama ser serî însana çêdikin kî ne? Van partiyê siyasî ne. Vanê layîqliq û demokrat û komûnîst û sosyalîst in. Ev in. Got bê egemenlî qaysi şarsi ji millet re. Hakimiyet bila ji millet re bê. Allah Teala vêya qebûl nake. Eva her partiyeke siyasî, her wekîlekî evane îlah in. 500 600 heb îlah hene. Di her dewletekê de 500 600 heb îlah hene. Îlah yanî yê ku qanûn û nîzama çêdikin, millet jî qanûn û nîzamê wan li xwe qebûl dike. Kesê ku ji xeyrî Allah îlahekî dî bigire, Bi Allah re îlahne din bigire, ew ê werê avêtin cehnemê de lomedarî û ji rehma Allah Teala dûr ketî. Êdî van kafira qismek jê dibê melaîket keçê Allah Teala ne. Haşa. Êdî Rabbê alemê dibê efa asfakum ma qey Rabb Rabbukum Rabbê we we neqandiye xalis kiriye bilbenîne bi zar we yanî kur dane we we texeze mînel melaîketî înasa û ji xwe re ji melaîketa qeç keç girtine ji xwe re. Yanî weke ku hûn dibêjin yanî hûn wilo îftîra û bêbextiyê dikin hûn dê melaîket keçê Allah Teala ne. Yanî wê Allah Teala kura bidê we weke ku hûn dibêjin wê keçan ji xwe re bineqînê. Na, haşa, lem yelid we lem yuled. Allah Teala zaro ne welidandine û ew jî ji dê û bavekî nehatiye welidandin. Ne kur ne keç, zaroyê wî nînin. Innekum muheqeq win, ey kafirno, ey muşrikno, leteqûlûne qewlen azîmen bi vê gotina xwe hûn gotineke zeh mezin hûn dibêjin yanî ev gotineke zeh mezin e. Wilo vê gotinê sivik nebînin. Ev îftîrake mezin e, bêbextiyeke mezin e, gunehekî mezin e. Ev çi? Yanî tişta ku ne layîqê Allah Teala ye, kesê ku bispêrê Allah Teala ew dibe muşrik. Muşrik yanî şirîk. Tu şirîka jê re çêkî. Bê çawa zarwê wî nîn tu zarwa jê re çêkî. Gava dibê zarwê wî hene naxwe yekî weke naxwe jina wî jî haşa dibê guh hebî. Dê bavê wî jî dibê guh hebin. Ava hineke weke wî tu jê dikê zarw. Tu dikê jê re jin. Ebû şirîk. Eynî wek vê ya tiştekî ku Di hakimiyetê de jî tu bikê şirîkê Allah Teala, wesf û nîşana Allah Teala ya hakimiyetê, ya rêveberiyê û qanûnçêkirinê, îlahtiyê û Rabbîtiyê ji xeyrî Allah te bidê hinek kesa, ev jî bû şirk. Ev jî bû çi? Bû şirk. Yanî tu wana dikê şirîkê Allah Teala di hakimiyetê de. Di îtaat û teslîmiyetê de tu dibê em ê ji qanûn û nîzamê wan re îtaatê bikin. Weleqed yanî wellahî muheqeq serrefna me beyan kiriye fî hazel Quranî di vê Quranê de me beyan kiriye gelek mînak, tehdîd, mizgîniya bi cennetê ji mislimanan re mizgîniya bi cennetê û ji kafira re tehdîda bi cehenemê me gelek tişt me beyan kirine liyezekkerû Ji bo ku ji xwe re waaz û şîreta jê bigirin. Lê belê dîse jî wa ma yezîdûhum ev tişt li wan zêde nake îlla nufûran bêhtir ji heqiyê nefret dikin. Yanî di vê Quranê de me gelek Mînak, Wa'd, We'îd, me gotine ji bo ku ji xwe re ji îbreta jê bistînin, lê îbret jê nagirin, îmanê pê nayênin, waaz û şîreta jê nagirin. A van tiştê di Quranê de bêhtir nefreta wa çêdike, ji heqiyê wan nefret dike wa dûr dike. Yanî van ayetê Quranê her kesî nayê kişênê hîdayetê. A van ayetê Quranê Kafir û munafiqe ê qelbê wan mûrkirî kufra wa zêde dike, îmana wa zêde nake, bêhtir nefreta wa çêdike. Naxwe dema ku alimê îslamê ayeta bêjin we'za bikin weke ku Allah û Resûl gotiye we'za bikin û hinek însan hê jî ji dîn dûr bikevin nefreta wa çêbibe ne sûcê wî alimî ye. Ew ji pîsîtiya wî kesî ye ku nefreta wî çêdibe. Ya ma ji ayetê ji hedîsê xweşiktir û spehîtir gotin heye? Na. Ê vaye ev însan ji ayet û hedîsa direvê. Ê sûc naxwe sûcê haşa. Em ê bêkine sûcê Allah û Resûlê wî. Sûc ne sûcê ayet û hedîsa ye, sûc sûcê wî ye, ew wî pîs e. Qelbê wî de nexweşî heye. Yani van ayetê Qur'anê gelek kesa hîdayet dike û gelek kesa jî dibê dalaletê. Wa ji rê derdixê. Îmana hineka zêde dike, kafirtiya hineka zêde dike. Qul tu bibêje ya Muhammed, lew kane me'ehu. Eger bi Allah Teala re hebane îlah, alîhetun, îlahne din hebane. Yanî bi Allah re îlah nîne. La îlahe îllallah ji Allah pê ve tu îlahê dî em nas nakin. Kema yeqûlûne her wekî ku van kafira dibêjin eger îlahne din jî bi Allah Teala re hebane. Îzen wî çaxî lebtexew wê telebe û daxwazî kiribane îla zil arşî bal xwediyê arş ve. Xwediyê arş got Allah e. Sebîlen wê li rêkê geriyabane got herin Allah yanî bê em ê wî tune bikin. Em ê pê re şer bikin. Eger bi Allah re îlah nedin jî hebane weke ku va kafira dibêjin wê li rêkê geriyabane ku herin bi Allah re xwediyê arş re şer bikin. Yani êdî Subhanehu Allah Teala pak û paqij dêrin. Subhan ji Allah re bê. Yani Allah Teala pak û paqij dêrin yani tu îlahek pê re nîne. Îlah nedî nîne. Ve Teala Allah Teala bilinda Amma yeqûlûne ji wa tiştê ku dibêjin wan şirîkê ku ji Allah re çêdikin Allah Teala ji wanayî dûr e. Uluwen kebîren bi bilindbûneke mezin Allah Teala ji wa tişta yî bilind e, yî dûr e, mezin e. Tusebbîhu tesbîhê Allah Teala dikin. Yanî Allah Teala pak û paqij didêrin. Es-semawatu seb'u heft tebeqa asîman wel-erzu heft tebeqê erdê we men fîhinne û tiştê di erd û asîmane de hemû tesbîhê Allah Teala dikin. Yanî Subhanallah dibêjin. Yanî Allah Teala bi zimanê xwe her yekî bi halê xwe bi zimanê xwe Allah Teala pak û paqij dêrê ji wan eyb û kêmayî û nuqsaniyê ku kafir dispêrin Allah Teala. Yahu tu li kulîlkekê mêzênê, tu li darekê mêzênê, tu li taamekî mêzênê, tu li fêkiyekî mêzênê, tu li teyrikî mêzênê, tu li kurmikî, kêzikê, mêşekê, Tu li peleke darê mêzênê, tu li rojê, stêrkê, heyvê mêzênê, tu li çi mêzênê di bedena însanî de, tu li çi mêzênê evane tev didê fêmkirin ku bê Allah yekî pak û paqij e, eyb û kêmayî û nuqsaniyê wî nîne, layiqê îbadetê ye, qudreta wî, ezemeta wî bêhed û sînor e. Yanî Allah didê naskirin. Bê çawa eser her eserek hostayê xwe didê nîşandan. Mesela yekî hostayê dîwara bê gava te li dîwarî wî mêzan tê fêm bikê ka ev însan di mesleka xwe de zana ye an neza ye, hosta ye ne hosta ye. Yekî sewaxcî bê te li sewaxa wî mêzan tê fêm bikê hosta ye ne hosta ye, jê fêm dikê fêm nakê. Yekî mîmar bê, yekî welhasil terzî bê Te li qumaşê wî, li dirûna wî, li kirasê wî, gumlekê wî got dirûtî kirasê wî te mêzan tê fêm kê ka terzî ye ne terzî ye, temîrcî ye ne temîrcî ye, hosta ye ne hosta ye. Mo jê fêm dikê. Yanî te li sinetê wî dimêzênî tu fêm dikî. Eynî wilo ev kaînat jî wextê ku em lê mêzênin Hûr û girava, roj û heyv û stêrk û dar û ber û heywanat û kêzik û taam û fêkî û însan, dar û ber û behr, em lê dimêzênin, mezinatiya Allah Teala tê de xwe dê nîşane eşkere eşkere. Lê belê kî va dibîne? Misliman dibînin. Ê kafir vê nabîne. Ê qelbê wî mohrkirî bê va nabîne. Ev ji ber xwe ve çêbûye. Ev ji ber xwe ve çêbû. Ê dena xwe bila telefona destê me de jî ji ber xwe ve çêbûbê. Tu dirajê qelem û kaxezê bila ew Ew qelem ji ber xwe ve tiştekî binivîsênê. Tiştekî wilo ku mane jê were fêhmê bila were nivîsandin. Qelemê û kaxezê dênê wir salî li wê dirê bê, ew qelem ji ber xwe li ser wê kaxezê tiştekî bi mane, feyde nikarê binivîsênê. Cumleyekî nikarê Peve bikê. Lê ku peve bû bê mana me bê nivîskarekî vê kitêbê heye. Wa în min şey'in nîne ti tişt ji mexlûqata îlla yusebbîhu bîhemdihî. Evana tesbîhê Allah Teala dikin û digel hemdê wî jî dikin. Yanî dibêjin Subhanallahî we bîhemdihî. Subhanallahî yanî em Allah Teala pak û paqij didêrin ji her eyb û kêmayî û nuqsanî û îftîra û bêbextiyê va kafira. Ve bihamdî em hemd û pesnê wî didin. Hemd û pesn ji wî re ye. Lê belê welakin la tefqehûne tesbîhehum win tesbîhatê wa fehm nakin. Her yekî bi zimanê xwe tesbîha Allah Teala dike lê win ji wa tesbîha fêm nakin. Înno kane helîmen Allah Teala yekî helîm e û xefûren û dixefirênê. Allah Teala yî helîm e bêhna wî ferah e yanî zû bi zû ezab naşênê bi ser kafira de. Ê ku bêemriya wî bikin isyaniya wî bikin Allah Teala zû zû ezab naşênê. Yanî muhletê diyê de. Muhletê diyê de. Ev çû. Divê we îza qere'tel Qur'ane dema ku te Qur'an xwend cealna em digerênin beyneke navbera te we beynellezîne la yu'mînûne û navbera wayê ku îmanê nayênin bil axîretî bi axîretê navbera te û wan kesa de hîcab in. Em perdeyekê tênin mestûren Got tu tê werê veşartin. Yanî tu pê werê nuxmandin û strandin. Yanî ew perde te distrênê. Yanî te nabînin. Tu Quranê dixwînî lê te nabînin. Erê. Fam nakin îşte. Û cealna em digerênin ala qulûbihim ser qelbê wana ekinneten. Em qelbê wan jî perde dikin. En yefqehûhu. Yanî ji famkirinê perde dikin. Yanî fam nakin îdî. Wa fî azanîm û di guhê wa de jî weqren em giranî Kerrîtiyekê dikine guhê wa de hes nakin. Aha. Yani ev kafir wilo ne. Ve îza zekerta rabbeka dema got te behsa Rabbê xwe kir fil Qur'anî di Qur'anê de wehdehu te Rabbê xwe bi tenê di Qur'anê de te behs kir yani di Qur'anê de te got îlahtiyê ji Allah tenê re bikin Rabbê we Allah e îlahê we Allah e ji Allah pê ve kesekî dî nekine îlah te bi Allah re Te îlahine din çê nekirin, te Allah tenê te behs kir, te bi îlahtî te behs kir. Evan kafira çi dikin? Wellew ala edbarihim. Şûn xwe ve dizîvirin. Nufûren û ji va gotinê te û ji te direvin, nifret dikin. Ya ew kafir hebûna Allah Teala înkar nakin. Hebûna Allah Teala înkar nakin. Tu kafirekî hebûna Allah Teala înkar nekiriye. Hemû kafir, Ebû Cahil, Firewn, Nemrûd, hemû kafir ew kafirê niha jî hebûna Allah Teala qebûl dikin, ne ku qebûl nakin. Lê bi Allah re îlehine din jî çêdikin. Yonetici, serok, mezin, amir, hakim, qanûnçêkerine din jî dibê bila hineke din jî qanûna çêkin. Partiya me ya siyasî ya layîq demokrat A partî B partî bila ew jî em ê wakine wekîlê xwe hene di meclisê de qanûn û nizama ji me re çêkin. Muşrikê Mekkeyê jî di Darun Nedwayê de digot em ê yonetima Mekkehê rêveberiya Mekkehê em ê kine destê xwe de û Allah heya ew baranê ji me re dibarênê ew rizqê me didê me ew baranê erd û asîmana dixuliqênê Ev tişt qebûl dikirin lê digot yonetima Mekkeyê di destê me de. Weke Firewnê Misrê digot yonetima Misrê îlahê we ez im, Rebbê we ez im, yoneticiyê we ez im, fermandarê we ez im. Ê niha jî divê temam Allah Teala me xuliqandiye baranê dişênê filan bêvan. Lê belê divê bila partiya me ya siyasî jî qanûn û nîzama çêkê. Divê bila layîqliq bê, dîn eleqa xwe me newênê û divê bila Demokrasî bê yanî hakimiyet bila ji milet re bê, milet jî wekîla ji xwe re rake. A îslam layiqliqê qebûl nake, îslam demokrasiyê qebûl nake. Layiqliq û demokrasî dijî îslamê ne. Lewra layiqliq bê bila dînê îslamê eleqa xwe min newênê. Ê naxwe Allah ji çi re tu çêkiriye û heyat û jiyan daye te. Yanî wê Allah Teala te çêke û eleqa xwe bi te newênê. Allah Teala kaînatê çêke û bila di kaînata xwe de hakimiyetê neke, qanûna ser serê însana çêneke. Win qanûna çêkin ne wilo. Na xwe herê şirketa yekî, fabrîka yekî de û bila xwediyê wê şirketê eleqa xwe bi te newênê, tu li gorî xwe qanûna çêke. Tu kîjan saetê werê îş û tu newê, tu li destê te de ye. Meaşê te çiqas bê ne çiqas bê di destê te de ye. Ez çi îşî bikim çi îşî nekim destê te de ye. Vê fabrîqê bifiroşe çilo bike xira ke esil tu wî. Yaw çê divê yaw. Xwediyê şirketê wê ji te qebûl kê? Na. Divê êdî van partiyê siyasî divê deka bila. Allah Teala me çêkir. Kaînatê bike ber xizmeta me de dar û ber û oksîjen û team û fêkî ji me re çêkê û bila êdî eleqa xwe me newênê em ê êdî qanûna çêkin em çi serbest bikin çi yasax bikin em in. Serbestkirin û yasaxkirin destê me de ye. Ya wilo çênabe ya hûn çi pîs hûn hukm dikin. Ey ew ê gonda em ê qanûna çêkin. Yek werê mala te, yek werê şirketa te, yek werê fabrîqa te. Yönetimê ji destê te bistênê tê qebûl kê? Na tu qebûl nakê. Di dewleta te de bajarek, gundek li ber te rabê bê ez vê qanûna te qebûl nakim û tu jî însanekî weke min î. Heyra ez qanûna te çênakim. Te ji xwe re qanûn çêkir. Na ez jî ez ê ji xwe re qanûna çêkim. Li ber qanûna te qanûneke dî rabê, derxê. Tê çi kê ey dewlet? Tê wî nekujê. Tê wî teror îlan nekê. Tê cezayê herî giran nedî de. Tê wî xayîn îlan nekê. Belê, ey dewlet, ey partî, ey wergut, tu jî li hember Allah Teala tu nankorî, tu xayîn î, tu terorîst î. Tu jî li hember qanûnê Allah Teala tu qanûn û nîzama çêdikî. Ey partî nû, ey serok nû, ey layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst nû. Hûn jî terorê Allah Teala ne. Hûn jî xwe dikine şirîkê Allah Teala. Hûn jî kafirê bi Allah Teala ne. Yani mana kafir ne ku hebûna wî hûn înkar dikin. Ebû Cehil û Nemrûd û Firewn hebûna Allah Teala înkar nekirine. Hûn jî hebûna Teala înkar nakin. Lê hûn îlehtî û rebbîtiya wî înkar dikin. Hûn îlehtî û rebbîtiyê hûn ji xwe re dixwazin. Ey miletê li peyva partiya. Hûn îlehtî û rebbîtiya Allah Teala ji Allah distên û hûn dine serok û mezinê partiya xwe A partî B partî. Qîma wan nayê got tu behsa La ilahe illallah bikî. Ji roja ewil de taxût ji La ilahe illallah aciz in. La ilahe illallah. Ji Allah pê be tu îlahê dî na. Îdî qîma wan nayê. Ya tu çi dikê bika îlahtiyê ji wan nastêna. Evan kesa. Divê îlahtiya ji man îlahtiyê ji wan nastê. Divê em jî em ê îlah. Gava tu behsa îlah Allah tenê dikê, tu dibê Allah tenê îlah nefret dike. Direvin. Mislimanê niha La ilahe illallah dibêjin çima van partiya jê neadizin? Lewra van mislimane ne bi wê şiûra weka Bilalê Hebeş û sehabiya got got La ilahe illallah ew ne bi wê şiûrê dibêjin. Heger van alima van melayê ku rojê pênc wexta di mînarê bin kontrola layîqlik û demokrata de azanê dixwînin La ilahe illallah Allahu ekber dibêjin. Heger ku vana jî bi wê şiûrê gotimana Qîma dewletê ji ware nedihat, qîma vê partiya ku hûn hejê dikin qîma wê nedihat. Lewra mana la îlahe îllallah, Allahu ekber, Allahu ekber yanî Allah herî mezin e, yanî qanûna wî divê bibe hakim. Ê halê hazir Allah ekber e an demokrasî ekber e, dewlet ekber, partî ekber. Dewleta we ekbertir e, meztir e. Qanûnê dewletê hakim in. Kî mezin e gere qanûnê wî bine hakim. Ê wekê got Allah ekber e. Ê de kerem kin qanûna Allah Teala bine bê hakim. Bi devê xwe dibê Allahu ekber ama di pratîk û wîgulemê de di waqî'en de di rastiyê de qanûnê dewletê partiya te bi ser ketine naxwe dewleta te tu bê ekber e. Dewlet xwe ekbertir dike. Ka vê Allahu ekber vê la ilahe illallah bi heqîqî mana wê bêje bê ma wê qebûl kina na yek dewlet û yek partî yek orgutê vanê layîqê demokrat û komûnîst sosyalîst qebûl nakin. Ey daw mala jî xwe dixapênê milet xwe dixapênê bê mezin e vayê azan tê xwendin. Kura azaneke weke papexana tê xwendin. Papexan jî tu çi jê re bêjî wê tekrar dikî. Nizanê çi ye. Telefon dengê min qeyd dike. Ev telefon pey re eynî gotina min tekrar dike lê telefon fêhm nakî. Nehnu em e'lemu em çêtir dizanin bîma yestemî'ûne. Wan tiştê ku lê guhdarî dikin bi sebeb wê yanî ku henek û tinazê xwe pê dikin ji bo çi guhdarî dikin? Ji bo ku henek û tinazê xwe pê bikin. İz yestemî'ûne îleyka. Yani ya Muhammed wextê ku li te guhdarî dikin em zanin ji bo çi li te guhdarî dikin. Mesela ha niha li vê dirê hinek kafir jî li min guhdarî dikin. Ev kafir Ji yanî ji bo çi guhdarî dikin? Ne ji ber ku bêkam ji xwe re bielimin dînê Îslamê na. Ji bo ku henek û tinazê xwe pê bikin. We iz hum necwa û watê ku bi tenê bi dizî bi pev re diştexilin dîsa em pê zanin ka çi dibêjin. Iz yeqûlu zalimûne dema ku zalim dibêjin Evan kafira dibêjin wate ku diştexilin bi hev re, dibê in tettebi'ûne illa raculen meshûra. Van kafira wate ku lev kom dibin û dizî bi hev re diştexilin ya û dibê hûn dina pey zar zilamekî ku sihr lê hatiye kirin, hatiye xapandin. Yanî sihr aqilê wî jê biriya. Yanî sehr lê çê bo aqilê wî ne li serê wî ye Muhammed nizanê çi dibêje. Ha niha jî ev kafirê niha jî eynî wilo tu Quranê ji wan re dixwînî ya dibê dibê aqilê we çi. Kafirê niha jî eynî wilo. Ferqa kafirê niha û kafirê berê hê jeb nîne. Kafirê hingî çi bûn yê niha jî ew in. Kafirê berê çi bûn yê niha jî ew in. Yê niha çi bûn yê berê jî ew in. Kafir eynî kafir. Lê ê got bia Misliman Mislimanê niha û yê berê ne wek hev in. Yaw çima Bilalê Hebeş digot La ilahe illallah Muhammed Resulullah îşkence dixwar. Sîstema Mekkeyê li wê dirê ji bo La ilahe illallah yaw kelîme ke La ilahe illallah. Çima îşkence dixwar? Evî Ebû Cehilî sîstema Mekkeyê serokê mezinê giregirê Mekkeyê çima îşkence lê dikin? Yaw La ilahe illallah çi bû? Ha tiştek dibê. La ilahe illallah Sîstema wa xira dike. La îlahe îllallah bi texteyê wa sîstema wa dihejêne. La îlahe îllallah otorîta wa ji destê wa derdixe. Lê çima ê niha Belemê niha ayetfiroş û ayetveşêrê niha miletê niha La îlahe îllallah la îlahe îllallah dibêjin çima îşkence nayê serê wa? Çima bi la îlahe îllallaha niha alim mala ê bi va partiya ve girêdayî bi la îlahe îllallah maaş dixwe, pera distênê. Dikeve unîversîta de, dikeve îlahiyata de dibe maaşdar. La îlahe îllallah. Ya ev la îlahe îllallah hatta û ev la îlahe îllallah go Bilalê Hebeş digot ne weke heva. Yani zahir weke heva Lê yek mana la ilahe illallah ey Ebu Cehil ez otorîta te qebûl nakim, îlahtiya te qebûl nakim, îlahtî ji Allah tenê re ya. Ez sîstema te, emrê te, fermanê te li ser xwe qebûl nakim. Mana wê ev a. Loma nê îşkence dixwar. Ey mala deka tu jî bi vê manayê ji wê partiya xwe re û dewleta xwe re û orguta xwe re bêjî La ilahe illallah ez qanûnê te qebûl nakim, ez otorîta te qebûl nakim, ez otorîta Allah Teala, qanûna Allah Teala qebûl dikim. Ez ê ji wê re teslîm bibim. Ka bi vê manayê bêje bê ma ew dewlet partî orgut wê ji te re qebûl kê an no? Bê ma wê maaş dê te an no? Ey mala, tu xwe jî dixapênê, tu milet jî dixapênê. Ne hemû mala, ez behsa hemû malaya nakim. Van alimê Bel'em yê ayetfiroş û ayetveşêrê ku va partî orgut û dewleta ve girêdayî ne. La ilahe illallah hava û ya Bilalê Hebeş, Emmar, Yasir, Sümeyye ne weke heva. Ne yek e. Ya wa papaxantî ye. Mana la ilahe illallah çi ye? A ji Allah pê be tu otorîta qebûl nakim. Ê pane tu qebûl dikê. Allah dibêje van ayetê min bêje, ne veşêre, ne firoşe. Dewlet dibê na wele nebêje. Ê tu jî biya wê dikê. Ava te dewlet kire îlahê xwe, te Allah nekire îlahê xwe. Deka bêje bê ey dewlet na wela zê vê ayetê bêjim, ey partiya min filan partiyê wela zê bêjim ez Te qebûl nakim. Ka me ew partî wê te di nava xwe de hewênê an no. Êdî can hinek milet xapin ya bê mezin em diçina partiya xwe yek bi A partiyê yek bi B partiyê ve yek bi C partiyê ve ne. Dibê pane em li wê de nimêj dikin dengê xwe nakin. Vaye hinek di nava wê partiyê de nimêja xwe dikin milet wekîlî hene nimêja xwe dikin. Em diçina vê partiyê ev kurmancê me jî can em çina komelê partiyê em li wê de nimêj dikin. Ya Hûn mêjeke seresera papaxanîtî dikin. Ka bêje ji partiya xwe re bê Allahu Ekber. Ew Allahu Ekber wextê ku tu nêta xwe tênê di mêjê te dibê Allahu Ekber. Tu di nava mêjê te dibê La ilahe illallah. Ez ji Allah pê be îlaha qebûl nakim. Ê ey partî tu xwe dikê îlah. Tiştan ku Allah Teala yasax kiriye tu serbest dikî. Mesela Allah Teala dibê kafira nekine serok û mezinê xwe. Ê ev partî kafira dikine serok û mezinê xwe. Ev Allah dibêje dibê zina yasak a, pîs a, nêzîkî zinayê ne min tişekî fahş û çepel werê ke pîs a partiya te serbest dike. Îslam dibêje dibê qûnekîtî zilam û zilam pevre pîsîtiyê bikin ev tişekî fahş û çepel a partiya te û dewleta te û orguta te serbest dike. Deka vî tiştî bêje. Bê ma wê qebûl kê got di wir de bê an na. Zilam û pîrek nav hevdû de çê nabê. Ka ji ware bêje. Bê ma wê qebûl kin an no. Zilam pîrek diçine taziya heta niha di nav kurmancê me de nebû. Vê partiyê ha di nav kurmanca de ev pîsîtî fehşatî bela kir goyî dî niha pîrek diçê taziyê nav zilama 200 300 heb zilam hezar heb zilam li wê dê rûniştiya û na ew pîrek naçê cem ciyê pîreka taziya pîreka diçê cem ciyê zilama. Neka bêje bê haram e ey ew melayê gotin de ez mela me ez jî di nava partî de me divê tiştî ji partiya xwe re bêjim. Bê ma wê qebûl kê no. Hûn jî bel'a min ayet firoşin ayet veşêrin. Ew we ji xwe re dişixulîn ew dî jî ji xwe re dişixulînê hemû we ji xwe re dişixulînin. Hûn hesabê wa diştexilin. Unzur ya Muhammed demêzêne keyfa zarabu lekel emsala. Evan kafira çi nava bi te vedikin, mesela bi te vedikin. Hinek dibê sihirbaza, hinek dibê kehaneta, hinek dibê şi'ra. Her yekî tiştekî ji te re dibêjin. Fezallu bi sebeb wilo ji rê derketina. Evan kafira bi sebeb wilo ji rê riya rastiyê derketina û fela yesteti'une sebîlen ti qeweta wan nîne ku riya rastî ji xwe re bibînin. Ji rê derketina. Û weqalu û dîsa van kafira dibêjin wilo qurretî. Evan kafira qurretî dibêjin înkara înkara saxbûna piştî mirinê dikin dibê piştî mirinê saxbûn nîna. Ha ha dibê e îza kunne îzamen ma çawa wextê ku em bûne hestî we rufaten û em riziyan wextê ku em bibine hestî û em birizin e inna lemeb'usûne xelqen cedîden çawa em ê careke dî em ê ji nû de em ê wene çêkirin. Yani em em bûne hestî ji bi hûr û hêran bûn, em riziyan ji belawela bûn. Ma çawa careke dî em ê xelqen cedîden ji nû de em ê careke dî çê bibin. Wilo dibêjin. Êdî ya Muhammed ji wan re bêje, Qul kûnû hîcareten dixwazê hûn e kevir bin. Ew hedîden dixwazê hûn hesin bin. Ew xelqen mima yekburu fî sudûrîkum yan mexlûqine dinê ku dilê we de yanî hûn wilo hûn mezin dibînin. Hûn hûn dibê zehmet e yanî Ew li cem xwe dibê ku hestiyê rizî yan carekî dî çê nabe. Heyra ne hestiyê rizî. Dixwaze kevir ba. Dixwaze hesin ba yan di çavê te de tişekî din ê goyî mezin bê. Yanî hûn çi dibin bila bibin. Feseyqûlûna wê ev kafir bibêjin Men yu'îdûna. Ma kî wê carekî dî me îade bikê me vegerênê. Ya Allah Teala wê rih bird. Dixwaze hûn kevir bin, dixwaze hûn hesin bin, dixwaze hûn tiştekî dî bin, Allah ta qeweta wî heye ku rih berdiyê de. Çima qeweta wî nîne? Ma ew Allahê ku ji va dara taam û fêkî û şîraniyê derdixê. Tu dimêzenî her darekê fêkiyê wê, rengê wê, bêhna wê, tehma wê, şîraniya wê hinek şîrîn in, hinek tirş in, hinek miz in, hinek tehl in, hinek nizanim çawa ne texlît texlît. Ew Allahê ku ji wê darê, mesela dareka Eynî bîbera, bîberek heye tûj e, yek heye şîrîn e. Bihîvek heye bihîva tehl e, bihîveke şîrîn e. Porteqalek heye porteqala şîrîn e, yek heye tirş e. Ya wê tirşayî, wê şîraniyê çilo jê derdixe? Çê dike? Ya wallahê ku şîranî kiriye wê darê de, nav wê heriyê de tûjayî çêkiriye, tehlî çêkiriye. Çima nikarê carekî dî rih berdê de? Dibê ma wê kî me carekî dî vegirênî ya kî wê vegirênî? Qul tu bêje ellezî fetarakum ewwele merre ê ku cara ewil ji tunebûnî di malzaroka diya we de ji tilopak av we çêkiriye ew ê carekî dî we vegerênî. Ha êdî Feseyunğîzûne îleyka ruûsehum. Evan kafiran wê serê xwe wilo serê xwe wilo bihejên wilo ecêb bimînin. We yeqûlûne û wê bêjin wilo henek û tinaz meta huwa ma kengî ye. Dîsa henek û tinazê xwe pê bikin ma kengî ye. Yanî wê kengî ev saxbûn wê çê bibê. Henekî dibêjin wilo tinazê xwe dikin. Qul dibêje asa en yekûne qerîben. Nêzîk e go hêvî heye go nêzîk bê. Nêzîk e, ew roj nêzîk e. Wê çê bê. Belê. Amêr vê di dersa xwe bi dawî kumê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê.